Ji derengiya şevê ve me berê xwe daye bendava Heyaka ya herêma Dêrikê û ji spêda rojê ve bi masîgiran re me demek qedand. Weke di dîmenan de tê xuyakirin masî zêde nayên dîtin û ev yek jî ji sedema qutkirina avê ji aliyê Tirkiyê ve û kêmbûna wê di nav bendavê de. Her wiha şaştiyên gelek kesan di girtina masiyan de bi şêwazekî nemirovahî. Weke bikaranîna dînamît û enerjî û tûreyên mezin, bi taybet di dema dayikbûn û zêdebûna wan de, ji loma gelek cûreyên masiyan hatin qelandin. Berî niha gelek tadel masiya bûa û hatine girtin weke sinfê devzerta te kerem kir te got seda de nemaye ew jî dema dayikbûnê hatine girtin û sinfê wa weke em bêjin nuqela qedayê ser bûa Kêm maye, esnaf me dî ketine di dewsa wî de. Heta em bizir wana bixine di va seda de divê dîraset jê re çêbê. Ebû Derwîş û hevalên wî piştî qedandina demê dayikbûna masiyan û destûrdayînê ji yekê meha şeşan ve ji aliyê Rêveberiya Xweser ji bajarê Qamişlo zêdetir ji 80 kîlometrî qut kirine û berê xwe dane vê bendavê da ku masiyan bigirin. Lê ew weke berê masiyên xwedîkirî û mezin bi awayekî zêde nabînin. Rastî berê ku em dihatin ser seda sed berê pir xweş bûn. Masî pir bûn. Demekî em dihatin me seyda xwe baş dikirin. Rojna em dihatin me heft heşt kîlo em derdixistin. Ê ana bi rastî masî kêm bûn yanî. Yanî em tên şixulê wenseyî. Etîna bi seda nemayî, guhdanî nemayî bi wana. Fikret Hisên firoşkarê masiyan li nav bazara bajêr navdar e. Lê ji ber kêmbûna masiyan di vê demê de ew niha şînî difiroşe û dibêje heger dîsa masiyan bifiroşe jî ew li gor xwesteka kirîvanan masiyan li devera xwe ya zengîn bi avê nabîne. Ji loma neçar dibe ku masiyan ji bendavên dûr weke bendava Firatê bîne û ev yek jî bihayê wan li ser rûniştivanên herêmê zêde dike. Ya bo niha di hîniya germa û niha ya sêdî havîna masiya naşixulin û go masiyê mentiqa me nayên heme şixulin mixabin heme me masiyê bi re eqay wan ê reqay na. Hebûna av û masiyan di hemî welatan de samanek xwezayî ye û zengîniyek aborî û geştyarî ye. Lê ev yek li herêma Dêrikê pêk nehatiye. Ji loma ji gelên deverê û saziyên berpisyar tê xwestin ku van masiyan biparêzin û li hemberî qelandina wan rawestin. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Dêrik.